Encumena Girtiyên Siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê rapora heyva Kanûna Paşîn 2026 belav kir. Xweragirî, Ev rapor li ser welatiyên Kurd ên Rojhilatê Kurdistanê ku li xwenîşandanên heyva Befranbar û Rêbendana 1404 a rojî de li Îran û Rojhilatê Kurdistanê de ye ku hatine girtin û kuştine pêka amarên Encumena Girtiyên Siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê hatine tomarkirin ku beşçeke zêde ji vê raporê ev e. Pêka vê raporê, nasnameyên 219 welatiyên Kurd hatine eşkerekirin ku ji aliyê hêzên tepeserker ên Spah Pasdarana terorîst ve li Rojhilatê Kurdistan û Îranê hatine kuş. Tin piraniya wan jî bar parêzgehên Rojhilatê Kurdistanê ne. Çarta yek beşa yek dide xuya ku Kirmaşan kesan 64 li ser sed, Îlam 24 kesan 11 li sed, Sine 15 kesan heft sed, Urmiye 11 kesan 11 kesan 5, Xorasan 8 kesan 4 li sed, Hemedan 5 kesan 2 Luristan, Îlsan 1 kesan 1 li sed, Tehran 1 kesan 1 li Kezwen. Hinek jî wan jin û zarokên jêr temenê 18 saliyê de ne çarta hejma. Urdu beşa du. Ji 119 mêrên ku hatine kuştin, 11 ji wan jêr temenê 18 salî de bûn û ji 20 jinên ku hatine kuştin, 4 ji wan jêr temenê 18 salî de bûn. Li nav van de zarokekî sê salî jî hebûye. Pêka amarên Encumena Girtiyên Siyasî yên Rojhilatê Kurdistana girî, 390 kes anku 307 mêr, 16 ji wan jêr 18 salî ne û 20 jin, yek ji wan jêr 18 salî de ye, hatine girtin. Xweragiriyê eşkere kirin. Çarta sê beşa sê welatiyên Kurd ên ku li heyva Kanûna Paşîn de hatine girtine. Îlam 160 kesan 43 li ser sed, Kirmanaşan 107 kesan 28 li sed, Sine 17 kesan 19 li sed, Urmiye 35 kesan 9 li sed, Xorasan 8 kesan, Tehran 1 kesan nêzî 0 li sed, Gîlan kesan nêzî 0 li sed. Eva ku cihê lêhûrbûn û balkêşandinê ye, ev ê vî kutbûna înternetê mixabin niha jî şûna cinayetên rejîma Îslamiya Îranê bi tevavî eşkere nebûne. Pêka raporan, zêdetir jî 40,000 li seranserê Îranê de hatine kuştin û bi dehan hezar kes birîndar bûne ku ji tirsê binçavkirine nekarîne serdana nexweşxaneyan bikin û bi tenê çareseriya destpêkî bo wan hatiye kirin û egera çend ji destdana wan û zêdebûna amara qurbaniyan gelek zêde ye. Li vê heyamê de, rejîma Îranê kutbûna înternetê wek derfetek bi kar aniye û bi dehan kes di girtîgehan de bi tohmetên curbecur bi darvekirîne, li nav van de du girtiyên olî yên Kurd ên bi navên Amanc Karvançî û Erselan Şêxî hene. Li vê navberê de, rêkîravên mafên mirovî û malbatên girtiyan nigeran in ku rejîma Îranê dê li xwenîşandanên Befranbarê de girtiyan bi darveke da ku tola şikestên xwe yên siyasî hilde. Lewma rêjeya kuştina xwenîşanderan rojane zêde dibe. Têbînî ev amara li ber dest, amara dawî nîn û haletên ku heta niha hatine tomar kirin ku heta heta 31 Kanûna Paşîn 2026 hatine piştrast kirin, lewma ev rêje û amara rojane zêde dibin.